guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja bi beşeke nû a qehwe û felsefeyê em careke din li pêş berî. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyekê nû em dîsal pêşberî wene. Merhaba Sezgin, xêratî. Merhaba Murat, spas dikim nav xêrê de bit. Çawayî baş e? Başim, sağ bî. Edbêm em ê îro dîsal ser îvnî miskevey. Belê di bernameyê din de me gotibû em ê bernameyeke din beşeke din ji bo îbnê Mîskevê amade bikin, pêşkêş bikin û îro jî em hatin ji bo bernameya îbnê Mîskevê. Keremke em dest pê bikin. Murat, di bernameyê berî de me behs kiribû di felsefeya îbnê Mîskevê de axlaq derdiket pêş, gelkî giring bû. Di bernameyê dawî de te gotibû îbnê Mîskevê gelek têgeh û mijaran di çarçoveya axlaqê de nirxandîne. Tu dikarî ji van mijaran mînakan bidî me? Belê, ahlaq û felsefeya ahlaqê di felsefeya îbnê Mîskevê de giringê di pêş de ye. û wek me got gelek mijar, gelek têgehan di çarçoveya ahlaqê de bi bingeha ahlaqê nirxandiye. İbn Mîskevê ji ber van sedeman ji xwe wek filozofê ahlaqê hatiye binavkirin. Gav em di felsefeyê de nêrin em dibînin ku mijarên wek edalet, civak, dostanî û hevaltiyê jî İbn Mîskevê di çarçoveya ahlaqê de nirxandine. Nizam hengî ez nav de me ez ji têgeha edaletê piçekê sar bûme lê ji nav van mijaran mijara dostaniyê bala min kişand. Dostanî û hevaltî wek mijareke felsefî balkêş xuya dike bi min. Belê, mijareke tedî gavan qala mijarê felsefeyê dikin tim wek mijarên cuda tên bîra me lê dostanî jî di nav felsefeyê de cih digire û arast ne cara ewlî yani viya cara ewlî nebûye mijara felsefeyê. Aristoteles jî dostaniyê di çarçoveya etikê de nirxandibû, di pirtûka xwe ya Nikamokos etik de beşeke ez neçarkim beşa heşta bi taybetî ji bo mijara dostaniyê veqetandibû. İbn Mîskevê jî wek Aristoteles dostaniyê hevaltiyê di çarçoveya civak û axlaqê de nirxandiye û şîrove kiriye. Te got ez ji edaletê sar bûm lê te qala dostaniyê kir. İbn Mîskevê di dostanî de zêde qala edaletê. Na yani wek mijar hengî ez nav de min got ez mijareke din. Yani xelasî jê tune. Belê. Murat, İbn Mîskevê di nava axlaq û dostaniyê de têkiliyek çawa datîne û van her du têgan çawa dinirxîne. Li gorî İbn Mîskevê heskirin û hevaltî ji bo ku mirov bigîje kamilbûna ahlaqî yek ji amûrên herî bingehîne. Ji ber vê yekê ev her du mijar di felsefeya wî de di felsefeya wî ahlaqê de mijarên giringin. Mîskevê ahlaq wek halekî wek rewşekî pênase dike û dibêje rewşeke wîsa ye ku rewşeke ruhî ye ku dihêle nefs bêyî hewcedariya kurbûnê bêyî fikrînê kiryarên baş bi hêsanî pêk bîne. Ev pênase nîşan dide ku axlaq ji tevgerên derveyî zêdetir bi xisletên kûrên di hundirê mirov yên ruhî ve têkildar e. Bingeha nêzîkatiya nêrînên axlaqiya Mîskevê li ser her nefsa mirov û hêzên wê ava bûye. Di nefsa mirov de sê hêzên bingehîn diyar kiriye. Aqil, hêrs û şehwet. Armanca axlaqê ew e ku di rêberiya aqil de hêzên xezeb û şehwetê di nav hevsengiyekî de bîne nav hev û bi vîya wayî feziletê derxolê, xwîpakiyê derxolê. Di encama vê hevsengiyê de jî çar feziletên sereke çêdibin. Hişmendî, pakbûn, cesaret û edalet. Heskirin û hevaltî jî bi taybetî wek şaxên fezileta edaletê tên qebûl kirin. Ji ber vê yekê li gorî İbn Mîskevê hevaltî ne tenê têkiliyeke civakî ye
او رومتك نرخك اخلاقيه کو خصلت مروف قراقتر مروف پیش دخه و دیگینه بختواریه جبر کو مروف بتنا سری خو نکاره بگیجه کامز بونه جالی اخلاقی و نکاره بگیجه کامز بونه نچاره کو بمروفین دن ره تکیلین حسکرن و هوالتی آواب که بوی آوایی حسکرن و هوالتی دبن هیمانین هری بنگهینین کامل بونا کسیاتی و پرگالا جواکی ده جی دگرن براستی بالکش ابنی مسکوه لگور کو فلسفه خود جه دای مجاره دوستانی خویای گرینگیه که مزن ده دوی مجاره لگور ابنی مسکوه مراد چما پیوستی مروان به دوستانیه هیه چه حوجه داری دبینن؟ یا ولاجی نزانم yani ne bejidi bebimin le ligori ibn miskevey mirov di serî de jalî afrandinê ve kême û nikare bi tena serê xwe bigîje kamil bûnê ev nêrîn ji Aristoteles bigire di gelek felsefe filozofan de derdkeve pêşberî me eger bêbîra te Farabî jî mesela qala civakeke bajêr dikirdigo mirov nikare bi tena serê xwe bigîje bextewarî civakeke lazim e û ew civak jî civaka bajêr e ji ber vê yekê İbn Miskeveh jî li ser vê şopê diçe dibe ji ber vê yekê hewcedariya wî bi mirovên din heye alîkarî piştgirî û avakirina girêdanên hezkirinê yên du alî ji bo xwezaya mirov çawan bêjin yani dibe van tişta di xwezaya mirov de ne mirov nikare dev ji van tişta berde mirov heyîneke civakî nikare hewcedariyên xwe bi tenê bîne cî ew tenê bi mirovên din re dikare bigîje zanîn hişmendî û bextewariyê li gorî İbn Miskeveh civak mîna organên laşekî ye ku divê di nav ahengê de bixebite çawa ku organên cuda tên cem hev da ku laş li piyan digirin mirov jî bi saya hezkirinê tên cem hev û jiyana civakî berdewam dikin hezkirin û hevaltî ne tenê ji bo bi ciyanîna hewcedariyên rojane ne di heman demê de ji bo gihîştina armanca herî bilinda mirov yani ji bo saadetê ki ya wek bextewariya herî mezin pênase dike ji bo saadetê hewcene mirov tenê bi têkiliyên civakî dikare feziletên wek edalet comerdî alîkarî û fedakariyê nîşan bide ji bo kesekî ku bi tenê dijî ne mümkün e ku ev fezilet pêş bikevin û derkevin holê ji ber van sedeman hezkirin û hevaltî dihêle ku mirov hem kêmasiya xwe ontolojîk temam bike hem jî bigîje kamilbûna axlaqî û ruhî Aristoteles jî bextewariyê ji bo mirovan wek armanca herî mezin diyar kiribû û digot mirov di nav civakê de dikare bigihê armanca xwe belê em dikarin bêjin ev nêrîn li ser İbn Miskeveh bandoreke çêkiriye Murat belê ev nêrîn di felsefa Aristoteles de jî hebû û İbn Miskeveh dibin bandora Aristoteles de nêrîna ahlaqiya bextewarî parêzê qebûl kiriye lê belê têgîştina wî ya bextewariyê tenê qala refah û bextewariya vê dinyayê nake di heman demê de xelasiya dawiya ruh û saadeta dawîn jî di nav xwe de dihewîne li gorî İbn Miskeveh sê cûreyên bextewariyê hene bextewariya ruhî bextewariya laş û bextewariya ku tiştên derveyî laş dertê di nav van de ya herî pîroz û bilind bextewariya ruh e xwedîbûna zanîna rast û jiyana li gorî vê zanînê bingeha bextewariya rastî ne tiştên wekî tendurustiya laş dewlemendî rûmet malbat û heval tenê bi serê xwe ne armancin lê amûrên ku mirov dibin ber bextewariya ruh vene hevaltî di navan amûran de xwediyê ciyekî girîng e ji ber ku ji bo ku mirov zanîn rûmet û tevgerên xwe yên baş pêş ve bixe hewcedariya wî bi hevalên baş hene li gorî İbn Miskeveh
hevaleki baş tediye u şibandına laş u organan kırıbu. Hevaleki baş mina çavguh dest pi u dili mirove dema ku mirov xwedî hevalek wîsa be ku di karên giring de baweriya xwe pê bîne û alîkariyê jê bixwaze ew ê hem di jiyana dinyayê de hem jî di pêşerojê de bigîje bextewariyeke mezintir. Ji ber vê yekê hevaltî ne tenê têkiliyek û girêdaniyekê civakî ye, mekanîzmayeke piştgiriya axlaqî ku mirov digîne saadeta herî bilind. Murat Gavago te bahs kir te qala cûreyên bextewariyê kir. İbnî Miskevê cûreyên hezkirin û dostaniyê jî diyar dike gelo yanî di nav wan de dabeşkirinek heye yan na? İbnî Miskevê hezkirinê wek diyardeyeke piralî dinirxîne û li gorî dema derketin, civîn û bidawîbûnê dike çar cûre. Çi nevana hezkirina ku zû dertê û zû wenda dibe, hezkirina ku zû dertê û dereng wenda dibe, hezkirina ku dereng dertê û zû wenda dibe, hezkirina ku dereng dertê û dereng wenda dibe. Vana tu dikarî dubare bikî Sezgîn? Piçekî zehmet ama zê hewl bidim Murat. Yani zû dertê zû wenda dibe, zû dertê dereng wenda dibe, dereng dertê zû wenda dibe, dereng dertê dereng wenda dibe. Wek tiştanokê ye. Çi ye ev? Ez zaroka bepirsim. Ev dabeşkirin bi sedemên bingeha hezkirinê ve têkildar e. Sê sedemên bingehînên hezkirinê hene. Zewq e, berjewendiye û qencî ye. Hezkirina li ser bingeha hezê yani ser zewqê gelemperî di navbera ciwanan de tê dîtin. Zû ava dibe û zû bidawî dibe. Hezkirina li ser bingeha berjewendiyê bêtir di nav ixtiyaran de dertê û heta ku têkiliya berjewendiyê berdewam bike dimeşe. Hezkirina herî bi qîmet ew e ku li ser bingeha qencî û fezîletê hatibe ava kirin. Ji ber ku qencî nirxekî neguherbar e, ev hezkirin mayînde û çawan bêjin saxlem e yani mayînde ye. Hevaltî şêweyekî taybet û neqaneyê hezkirinê ye. Hevaltî di navbera gelek mirovan de pêk naye yani li gor İbnî Miskevê tenê di navbera kesên bijarte û neqane de çê dibe, ava dibe. Hevaltiya rastîn dema dertê holê ku mirov wê çaxê qenciya hevalê xwe ji berjewendiyên xwe pêştir digire û ji dil xêra wî dixwaze. İbnî Miskevê her wiha qala hezkirina ilahî jî dike û giringiyeke mezin dide. Hezkirina ji Xwedê asta herî bilinda hezkirinê ye. Piştî vê hezkirina dê û bav û mamosteyan tê. Hezkirina mamosteyan bi taybetî ji bo İbnî Miskevê giring e. Dibe ji ber ku mamoste wek bavekî manewî tê dîtin û geşedana ruhiya mirov pêk tîne imkan dide geşedana ruhiya mirov. Divê me re qîmeta mamosteyên xwe zanibe, wan neqeherîne, carna qehwe ji wan re çêke, carna linda qehwê şêranî wana bîne ji mamosteyên xwe re tiştê werdibêje. Baş gotiye. Divê me re guh bide van şîreta jî. Belê. Murat, te qala têkiliya di navbera dostanî û civakê de jî kiribû. Li gor İbnî Miskevê hezkirin û dostanî ji bo civak û edaletê bi taybetî ji bo pergala civakê karekî çawa dimeşînin, fonksiyoneke çawa dimeşînin? Wek me got İbnî Miskevê dostaniyê hevaltiyê di çarçoveya civakê de bi têkiliya wê civakê re dinirxîne. Li gorî İbnî Miskevê hezkirin prensîba herî bingehîne ku pergala civakê diparêze. Di rewşên ku hezkirin têrê nake de mirov neçar dibînin serî li edaletê bidin. Lê belê di civakeke ku hezkirina rastîn tê de serdest be di pêş de be mirov bi awayekî xwezayî bi çawan bêjin rêzê li mafên hev digirin û edalet ji xwe bi awayekî xwezayî pêk tê.
وەک me got mîskevek civakê dişibîne organîzmeyekî çawa ku organê laş bi hev re dixebitin da ku başiya giştî biparêzin endamên civakê jî divê bi saya hezkirinê ji bo xêr û başiya hevpar hevkariyê bikin. Yani ew organîzma ku qal dike ew têkiliya ku organîzmayê pêk tîne hezkirin e. Wek çawa ku em bêjin damar organan li hev girê dide têkiliya nav organan pêk tîne hezkirin têkiliyeke giştî di nav de çê dike hezkirin ne tenê kesan bi hev ve girê dide di heman demê de ew xerabiyê, hesûdiyê û pevçûnan jî kêm dike. Yani wek tişteke baş e. Bi taybetî di têkiliyên di navbera rêveber û gel de hezkirin xwediyê giringiyeke mezin e. Wek tu dibînî mijarê tim tîne ser civakê. Yani tim hezkirinê, dostaniyê, edaletê tim bi têkiliya civakê re dinirxîne. Rêvebir divê mîna bavekî nêzîkî gelê xwe bibe, merhemet, parastin û şefqetê nîşan bide. Gel jî divê rêzê li rêvebirê xwe bigire. Dema ku ev qada hezkirin û baweriya dualî xera bibe, rêveberî vediguhere dibe zordarî, hevaltî jî ciyê xwe dide nefretê û qenciya hevpara civakê jî ji nav ji ortê radibe. Yani li gorî İbn Miskevê hezkirin û hevaltî ne tenê bingeha bextewariya keseyatiyê ne, di heman demê de bingeha edaletê ye, piştgiriya civakî û îstikrara siyasî ne, li ciyê ku hezkirin hebe, aramî heye, bawerî û rûmet heye, li ciyê ku hezkirin winda bibe, pevçûn heye û xerabûn dertê ortû. Yani di navbera em bêjin hezkirin û edaletê de têkiliyeke xurt heye û li gor vê jî pêşaniyê dide hezkirinê. Belê, belê. Wek te got têkiliyeke xurt heye, li gor İbn Miskevê edalet fezîleta herî berfire he ku dema mirov di navbera hêzên aqil, xezeb û şehwetê de hevsengiyeke ava dike dertê olê, hezkirin û hevaltî jî wek şaxên edaletê ne. Di rewşên ku hezkirin kêm bibe, lawaz bibe, an xera bibe, di navbera mirovan de pêvçûnên berjewendiyê dertkevin ortê, neyartî dertên ortê. Paşguhkirina edaletê hezkirinê ber bi tunebûnê ve dibe, hevaltiya rastîn ciyê xwe dide nefretê. Lê belê hezkirina ku piştgiriya xwe ji edaletê werdigire, aramiya civakî ava dike û qenciya hevpar xurttir dike. Ji ber vê yekê li gorî İbn Miskevê edalet pîvana ku hezkirinê birêk û pêk dike û hezkirin jî hêza herî serekeyê divirde, dihêle edalet di nav jiyana civakî de geş bibe. Giş girêdayî hevin. Murat me ev merak kir li gorî İbn Miskevê hevaltî çima wekî em bêjin şêwaza herî taybet a hezkirinê tê qebûl kirin? Em çawa bêjin li gorî İbn Miskevê yani hevaltî weke ku me qala giringiya wî kir ne cûrekî asayî hezkirinê ye, şêwaza herî bijartî û herî kamil a hezkirinê ye. Bibore her çendî hezkirin ji bo gelek kesan were hîskirin jî hevaltî têkiliyeke hîn sînorbar û kurtir û berpirsiyartir e. Ji ber vê yekê hevaltiyê çawan bêjin bi bawerî, samîmiyet û daxwaza qenciyê tim îfade dike. Û dibe hevaltî jî bi van tiştan ava dibe. Li gorî İbn Miskevê hevaltiya rastîn ne bi sedemên demkiyên mîna hez an berjewendiyê lê bi qencî û fezîletê pêktê. Hevaltiya li ser bingeha hezê di navbera ciwanan de pir tê dîtin.
hevaltiyên li ser bingeha berjewendiyê jî heta ku berjewendiya du alî hebe dewam dike. Lê hevaltiya li ser qenciyê, li ser feziletê û bi karaktera mirovan de girêdayî hevaltiya mayînde ye. Ji ber vê yekê hevaltî rasterast piştgiriyê dide pêşketina exlaqî. Heval alîkariya mirov dike ku şaşiyên xwe rast bike, tevgerên xwe birûmet xurttir bike û bi vî awayî ber bi bextewariyê ve wî bibe. Li gorî İbnî Miskevê hevalê rastîn çawa ku qenciya xwe dixwaze, qenciya hevalê xwe jî wîsa dixwaze. Di vî warî de hevaltî têkiliyeke herî bilinda mirovî ye ku berjewendiyên keseyatî wê de tir diçe û du mirovan li dora armanceke exlaqiya hevpar tîne cem hev. Murat İbn Miskevê ew qas behsa dostaniyê dike li gor wî dostê rastîn kî ye? Çi taybetmendiyê dostê rastîn heye? Mere çawa naz dike? Yani Dostê ew rast. qas merak dikim ew qas qala dostaniyê hevaltiyê kirî. Belê. Yani di janî de nizam dostekî wer dîtî nedîtî nizanim. Yani li gorî İbnî Miskevê dostê rastîn, hevalê rastîn ne tenê ew kesek ku mirov pêre dem derbas dike an jî ji bo berjewendiyên demkî Belê. têkiliyê pêre datîne. Wek me got hevalê rastîn ew kesek ku ji dil qenciya mirov dixwaze, di demên dijwar de baweriyê dide mirov û piştgiriyê dide geşedana exlaqî. Miskevê hevaltiyê wek şêwaza herî taybet û bijartiya hezkirinê nirxandiye. Hevaltiya rastîn divê ne li ser berjewendiyê be, ne li ser hezê be, li ser feziletê, li ser qenciyê ava bibe. Belê. Hevalên wîsa yani hevalên ku İbnî Miskevê qal dike ne tenê di jiyana rojane de di pêvajoya kamilbûna ruhiya mirov de jî xwediyê roleke girîng in. İbnî Miskevê qîmeta hevalekî pêbawer pir bilind dibîne, girîng dibîne. Li gorî wî li ser rûya erdê tiştekî wîsa tune ye ku karibe ciyê hevalekî bigire ku di mijarek girîng de alîkariya wî tê hêvî kirin û bawerî pêtê anîn. Wek di şibandina laşê mirovan de jî gotû bu hevalekî wîsa mîna çav û guh û dest û pî û dilê mirov e. Yani ji hera wî ve baş e. Murat dema ku mirov hevalek hel dibijêre divê bala xwe bide kîjan taybetmendiyan? Yani gere pere wî hebe, ereba wî hebe, pere bidên bide mera, kurman cîzanı be. Yani li gor İbn Miskevê mi pirsî bû? Ha İbnî Miskevê. Yani li gor İbnî Miskevê ya ew dîsa qala ahlaqî bike. Hez kirin. Li gorî İbnî Miskevê hilbijartina heval biryareke girîng e ku wek me got rasterast bandorê li ser jiyana ahlaqî dike. Ji ber ku heval ne tenê kesek e ku di jiyana rojane de mirov pêre dibe yek, lê rêhevaleke ku karakterê mirov ava dike û di gîştina bextewariyê de wek xwediyê bandoreke mezin e. İbnî Miskevê dibêje hevaltî divê li ser feziletê be, kesê ku hûn ji xwe re dikin heval dibe rastgo be, adil be, birabûn û rûniştin be, dilsoz be, alîkar be, kurmancî zanibe, bi kurdî zanibe. Ji ber ku têkiliyên bi kesên ku li dû hez û berjewendiyê re demkîne, vana wek hevaltiyê rastîn nayên qebûl kirin. Hevalê rastîn ew kes ku gava berjewendî xilas bibe jî dev ji hezkirin û dilsozî û alîkariya xwe bernade. Her wiha de qala pêbaweriyê dike. Li gorî İbnî Miskevê mirov di karên xwe yên girîng de hewcedarê hevalekî ku bikaribe pê bişewre, sir û veşareyên xwe pêre parve bike, di demên dijwar de alîkariyê jê bixwaze. Yani ev pirsgirêkên ku pêdiviyên ku em diva roja me de
em dibînin, em çawan bêjin, em qal dikin, qala giringiyê dikin, îbn Miskeveh jî wek em dibînin di roja xwe de qal kiriye û Aristoteles jî berî wî qal kiriye, yanî van taybetmendiyan bi hezaran salan tucar neguheriye lê nizam yani pêk hatî nehatî nizam. Mêvî dikin ji bo hinekan pêk hatibe. Yani Murat pirsê me ew qas bûn ez bêm me mijara Miskevê qedand sê bername dilê te heye bernameyê biqedînî? yani qehwe şwe îro qehwa me tune bû beşî bêjin Belê çaya me heye îro me çay ve dixwar. yani pirsê me ew qas bû em karin dawam jî bikin Murat tu zanî çay heye ji xwe tu zanî çay çaydanê me mezin İbn Miskeveh yani navekî giring bû mesê bername li ser çêkir. belê Hêvî dikim ku yani kêm zêde wek çawan nexşeyek de jî gotaran de çê bibe. Nizam pirsê te wekî din hene tunene. Na pirsê me ew qas bû heger hebe gotinek te dawî ji bo İbn Miskevê Yani wek gotinekê dawî dixwazim bêjim Xwedê dost û hevalên baş bike qismetê her kesî wekî dinê tu gotinekî min tuneye. baş Murat em xatir ji godarê xwe bixwazin Belê em bixwazin. godarên hêja heta bernameyekê din bimînin di nav xêr û xweşiyê de Guhdarên hêja heya bernameyekê din bimînin di xweşiyê de bê qehew û felsefe nemînin. Bi xatirê we. bi xatirê we Kahve û felsefe